Berev bi nêzîkbûna hilbijartinên Amerîkayê sê mijdara îsal ji aliyê Wezareta Berewaniya Amerîkayê û serokê wê Donald Trump de derbarê Rojhilata Navîn û Tirkiyeyê de daxuyaniyên balkêş têne dayîn. Wezareta Berewaniya Amerîkayê Pentagonê ragihand ku ev ê li Iraq û Sûriyê hejmara leşkerên xwe kêm bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump jî bi daxuyaniyekî eşkere kir ku ev vekişîna leşkerên xwe yên li Sûriyê got û bêj dikin û derbarê Tirkiyeyê de jî got li Rojhilata Navîn taybetî jî li Sûriyê dikare armancên xwe bi xwe pêk bîne. Bi bûçuna pisporê Rojhilata Navîn bereketkar, daxuyaniya Trump û Wezareta Berewaniyê rast erîkirina operasyoneke bo ser Rojava ye û êdî Trump naxwaze li Sûriyê bimîne, loma dê leşkerên xwe jî wekêşe. Trump'ın bu tür açıklamalar aslında yeni değil. Daxuyaniyên Trump yên bi vî rengê nûnî ne. Nevaroka daxuyaniya Trump zelale û rast dibêje em ê li Rojava derkevin û Tirkiye jî dikare armancên xwe li ser vê derê pêk bîne. Di demên dawî da li Rojava ser meseleya petrolê bertekên tund li dijî Amerîkayê hene. Bi taybetî jî Tirkiye û muxalefeta Sûriyê ku piraniya wan ji eşîrên Ereban pêk tên nerazî ne. Ev yek jî nîşan dide ku Trump bi awayekî demdirêj êdî nikare li Rojava bimîne. Şiloma jî ji bo Tirkiye bingehek tê avakirin ku bikeve Rojava. Beramberê wê yekê li gorî pispora têkiliyên navdewletî Deniz Altansoy jî ne gotinên Trump zalalin ne jî biryara vekişîna leşkerên Amerîkî ya li Sûriye û Iraqê. Ji ber vê çendî ji armanca daxuyaniya Trump cuda ye. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olan samimi ilişkisinden Trump ji ber pêwendiyên xwe yên baş li gel Serokkomar Erdoğan bi daxuyaniya xwe ya Dawî de ji Tirkiye re dibêje kêşeya Idlibê bi tena serê xwe çareser bike. Em di vê mijarê de li gel te nînin. Tu jî bi Rûsyayê re nebe, bi tena serê xwe be. Her wiha Amerîkayê berê jî got em ê li Sûriye derkevin. Lê ev yek pêk nehat û hêj li vê derê ye. Ji loma jî ez nebawerim heyameke dirêj Amerîka ji Sûriye derkeve. Amerîkayê di destpêka cotmeha 2019 da biryara vekişîna leşkerên xwe yên li Sûriyê dabû û nêzîkî 1000 leşkerên xwe derbasê Herêma Kurdistanê kiribû. Piştî vê vekişîna leşkerên Amerîkî di nehê cotmeha 2019 da Tirkiye jî demel dest li ser girê spî Serêkaniyê Ayn Îsa û Qamişloya Rojava Kurdistanê operasyonekaniya aştiyê dabû dest pê kirin. û piştî wan daxuyaniyên Amerîkayê tê gotin ku Tirkiye dê careke din berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.